Ha del vir biner. Min got bira xwe min di malê de nemîne, bira ji demirbaşiyê xelas bibe. Wê çi kir? Çû ji belengazekî reber hez kir. Keko! Çi keko? Çi? Ma ez neheq im. Ya a dawiye û zewicî yê. Ne zewicî ye, hevdu berdan e. Hey mala te xera nebe. Mêrebî ye ne? Ma ew fedî nake çav bera te dayî, ew belengazê bêxwedî. Ya a dawiyê xebatkarê min e. Bavo, kesî bi kar û bar, bi pereyê nede ber mêzînê. Erê erê, him alem e, him jî sosyete. Ma her tiştê baş tu zani. Ev pora min ku weşandî tu zani? Helbet em ê bidin ber mêzîna pera. Dema meriv ji hev hez dike, tiştê mayî derew e û hev ji hev hez dikin. Çi romantîk, çi romantîk! Keça min, hezkirin heqê kiriya xanî derdixe, hezkirin zikê me ra têr dike. Aha ez ji kurmî efendî hez dikim, zikê kurmî têr dibe. Aha sê meh şûnde wele ez zanim ew ê were serê min bi bela. Keko! Perê Reşo qîmê me nake, perê Mister Simbil qîmê me nake ka pere ew bêje. Tenê ne Reşoyê pera qezenç bike, ez ê jî pera qezenç bikim. Welwel! Tu ê çawa qezenç bike? Ê dikan a te û a min e. Heta roja îro min dengê xwe dernexist, lê tu wiha dewam bike ez ê dengê xwe derxim. Ax felekê ax! Ma tu dibîni du deqa de ez berdam çû ew ê xêrî xerîb girt. Ma Reşo ve aqilana didite ne? Hewcedariya min bi aqilê kesî tune. Aqilê min besî min e. Tu xwe li erdê jî bixwe ez ê bi Reşo re bizewicim. Tu dixwazê bi destûra te, tu dixwazê bê destûr. Ez ê mal û milkê xwe bisînim û herim. Xorto. Em hinekî bipeyivin. Xorto? Em çend gotina têxin serê hev. Xwedayê min tu mezin î. Bêje Îdrîs, ez te guhdar dikim. Ev çend roj e ez bala xwe didim te, tu li ciyên xelet digerî. Ê Îdrîs, ê dirêj neke bêje, hedê. Sakîn, sakîn. Xorto, belkî tu nizani ez ji te re bêjim. Ez qere te zanim. Judo, tekvando li cem min karê zarokan e. Ne hewcî tiştê de bijmêrim. Îdrîs, wele moralê min xirabe ye. Taqata min tune. Yanî tu çi dibêjî zû bêje. Hadî bira. Tu jî zani ez û Lorîn ji hev de hez dikin. Em mîna du perçeyên gowdekî ne. Em difikirin bizewicin. Em ciddî ne. Eferim. De li ser xêrê be bira. Yanê du Lorîna min negere. Ez ê dest û nigê te bişkînim. Hestiyê te hûr hûrî bikim, bidim destê te. Xwedayê min, ez di îmtihanekî çawa de me? Alîkariya min bike û min ji vî rezîlê xilas bike. Du lorîna min negere. Te fêm kir? Ez karim bi hereketekê. Oo. Bala xwe bidê bi hereketek. Dilê te bisekinî. Ez karim bi hereketekê bîna te. Îdrîs! Di here ji xwe re karekî bike. Ma ez ê bi te mijûl bibim. Ji xwe derdê min besî min e. Hella! Ev kar li vir xelas nabe Mîran Efendî. Niha pê ve tu dijminê min e. Li xwe miqate be. Tîpsizî tîpsiz. De were û vê şeş xwe safî bike. Nîvê şevê hatê êrişê mala me dike. Ê ev Hesen e, ma dostê te tu nas nakî? Temam, dostê min e, ser çave. Lê nîvê şevê hatî û dibêj tu karê min xera dike. Divê hûn rêyekî bibînin. Bila pere û tacirî hevaltiya we xira neke. Wî keçiko, ma yê Mirad nexebite, ne ji bo tişkî lê Hesen abê jî her tiştî difiroşe. Tu meqesê bifiroşî li cem Hesen abê ye. Ê tu qefesê bifiroşî hop li cem Hesen abê ye. Tu kewan bifiroşî wele li cemî tune bê jî wê peyde bike û bîne. Ê helbet pîlanek me jî heye anacim. Wele ez û Mirad em ê her du ji aliyekê de bixebitin. Ne? Helbet em ê bixebitin. Ma em ê li Hesoyê qabla me guhdar bikin. Heta kana bira biqîrin. Xem nake. Sibe ez ê herim dîsa dezgeha xwe vekim. Wî ji xwe veke. Ma tapoya mehelê li cem wî ye? Bavê min lîsteya malê a zêde li ser min çêkiribûn û a dikanê û a erdan jî û perê hiştibûn jî te xerc kir. Di wan pere heqê min jî heye. Ez heqê xwe dixwazim. Yaw tu çi dibêjî Demirbaşê? Ma di nav xwişk û bira de va tişta dibe mesele? Wela heta roja îro nedibû mesele. Lê tu wiha bikî ê bibe mesele. Heyatekî nû heqê min e jî. Ez heqê xwe dixwazim. Ya va edetên nû ji ku derdixin hûn ya? Wele heyata me çiqa xweş bû. Bavo, wela li qusûrê nenêre, me dikan bi heq e. Şikir bike ku heta îro heqê xwe ji te nexwestiye. Temam, ser çava. Ew ê bi va jintiya xwe çawa heqê tîcaretê derkeve? Ma ez dixebitim ji bo wê jî dixebitim. Sibê heta êvarê ez dixebitim em tev dixwin, em tev vedixwin. Min çi berev kiriyê, min çi dayî ser hev heqê wê jî tê de heye. Ez gotinekê din nabêjim keko. Tu dijî zewicandina min derkevê ez ê heqê xwe bistînim û herim. Aha hûn çi dikin bikin. Wellehî ji we re başî qencî jî ne lazim e ya. Hûn ji başiyê qencî jî fehm nakin. Hema çi halê we heye bibînin. Of of! Em tam dewlemed bûbûn lê dîsa em hatin xapandin. Esil min mesele fehm kir. Ez zilamekê xerab bûm. Tirek efendî fehm kiribû. Ê tiro, madem ku te fehm kiribû, te çima deyê bi derman vexwar? Ma kî ji te re gotibû vexwe, hey beleş çi? Dîno, beleş bû, min jî vexwar. Eger ez nehatibam, niha hûn miribûn. Hûn ketibû xewa şîrin. Rabin û rûnin ji Îdris Axa re dua bikin. Te got dew, dilê min çû dewekî cemidî. Erê wela dilê min jî çû. Ma tu jî hema teqlîdê min dike, simêzirav o. Simêzirav? Ma derew e. Simêlê wî mîna simêlê heneka ye. Simêlê zilama mîna simêlê min e. Wey tu bi qurbana simêlê min bî, ne nêre waye. Simêlê min ji ê te pirtir e. Berî du salan simêlê min bi qasî porê we hersiya bûn. Ez bûm dinya şampiyonî. Ma haya we jê tune? Bavê bavê bûm berde bin te erde. Kuro beleş çî? Ez derewa nakim. Dû re ez ketim şertekî min jê kir. Lê bi çawa wî bijî, simêrê min ji vî simê ziravî pirtir û reştir e. Na. Belê. Na Îdrîs na. Ê min pirtir e. Ê kuro bidin ber hev, madem ku dilê we diçe dew, dewekî cemidî vexwin, simbêlê kî zêde dew bigirin, bila şampivyon ew be. Dibe. Tamam ulan dibe. Rabe deheb dew bîne were hadi. Hûn hazir in? Tu hazir î bira? Ez her dem hazir im. Di do, yek, sê! Min qet da nequrtand. Ê min simêlê min de ma. Derewane kewlan, yê te qet negirt. Esil ê min tev civan ser hev. Ne Elî, he? Helbet şampimyon Reşoyê Nazê! Çi efendim? Xanî ewê ye, dikan jî ewê ye û ser de jî ew ê bi Reşo re bizewicê. Ê tu yê bibîne, heger ez Reşo ji ruhê wî aciz nekim, navê min ne Xelef e, navê min ne Rovî ye, navê min ne Keltoş e. Hê? Ev nebû. Tê bibîne kê zora kê bibe. Wellê hêzê dinyê te heram bikim. Ha, bisekine baş bû ha. Keşkî di vir jî bidim. Herî herî ez qurbana çavê te bim. Dostno, hûn dibînî çi simêlê qirresa li ser min hene. Wele rojekê em daristanê digeriyan, min dît simêlê min giran bû. Oho! Min got ev çi ye? Li alêkê bazek, li alê din jî qertelek li ser hêlîn çêkiriye. Qertel. Erê lo, tabî ew hinekî ji baz girantir e. Serê min û hêla çepê de nerînekî xwar bû. Tirr! Fiss! Kuşş! Kuro bi şeref tu şampiyonê derewayî jî lo. Bêje heşe Elî, nekeve ber gunê min. Ez bi nanê genimî mezin bûme. Derev ji vî devî dernakeve. Welle enteresan e. Mala derewa bişewite. Bila bişewite. Wek mînak ez nikan derewa bikim. Mesela ez niha navê xwe ji we re bêjim. Smaîl e. Sma Biner nabe. Kuro Sergamiş, tu çi texlîtî lo? Niha ser linga te hezar derew kirin. Hêdî berde, hêdî! Mirov nikare derewê te biejmêre. Ka şelalê xwe binêre, ji derewa ne çiriya be. Selamu aleykum. Aleykum selam. Xwedê sohbeta we şêrîn dirêj bike. Kar tune herhal. Tu bi xêr hatî bavo. Ka dêst te maçî kir. Berxwedar be. Tu jî biçe Emerê. Hadi. Hocî biçe Emerê ulan. Ma bira bin siya dara guzê oğlum. Hadi. Tamam Keltoş, dirêj neke. Hadi Elî, em herin. Keltoş. Ya patron, tu ji me tevî vî sola heryatî dikanê ya? Helbet ez yorim Reşo. Karê te çi ye? Tu jî paqij bike. Şagirt! Tu xwe bide aliyekî. Reşo, mîna hemaqa çi mêze dike? Xwe paqij bike. Ya sebir. Deynê min çi qas e? Deynê te pênc lîre ye xwişkê. Ê min çi qas e? 10, 15, 20 lîrayê te. Ser çava biracan. Selam aleykum. Aleyküm selam, tu xêr hatî? Na wallah birako ez ne bi xêr hatim. Em hinekî bipeyvin. Kekê Mirat, gore jî nabe, li cem me hene. Ê pîl qumanda bifiroşim. Yaw keko ew jî nabe. Ew jî li cem me hene. Hem ê sexteyê wê, hem ê orjînalê wê, hem Made in Çîn. Pêlîstok bifiroşim. Tu dikevî ber rizqê min de ha. Ji xwe kara min bi xêra pêlîstokan e. Şeref lo. Oo yaw qapleme. Ez dibêjim em şer nekin. Hema çi dibê tu dibê cem heye. Ka ez çi bifiroşim? Ma ez xwe bifiroşim. Wala fikrekî ne xerab e. Dibe lê ka kê te bistîne. Lê tu qet meraqe neke. Ez ê alîkariya te bikim ji bo te tişta bifiroşî. Me dît. Te çi dît? Ez ê parfüm bifiroşim, li cem te tune. A ji te re. Wellehî û billehî çavê te lê ye ku ez îflas bikim. Kurop serê te yê mezin ji xwe parfüm nahêlin ez îflas bikim. Ya duduwa jî ji xwe ez îcadê xwe difiroşim. Of qafle me, ka ez çi bikim? Hema tu bêje. Ma ez nexebitim ha? Divê ez bixebitim bira can. Yaw keko bixebite ez nabê nexebite lê divê ez jî bixebitim. Ji sibehê heta êvarê mîna mêşê hinguv viz û viz û viz û viz ez dixebitim. Ma tu nabînî ser mezin. Mêşa hinguv. Mêşa hinguv ha? Min dît Heso. Te çi dît? Li cem te tune. Ka bêje bê çi heye û li cem Hesen Efendî tune ye. Min gelek meraq kir ha. Ez ê hinguv bifiroşim. Li cem te tune. Hinguv? Aha, hinguv. E dibe, xudekî ne xerab e. A herî baş ew e. Te dît me çawa li hev kir? Ser çava, tu hinguv nefiroşî, ez jî tiştê tu nefiroşî. Me li hev kir? Ser çava. Yan tiştek got bidim te yan bidim welatê xwe. Ê nikarim winda bikim winda kim axîna xwe lê xim dilê xwe şike. Wexta me min mirad. Me xatir xwe cem û mestir jem. Ax lê özlemê şû. Çi bû kurmî? Tu çima sekinî? Kurmî, ho! Hof, of! Welo wê ev dinya min bikire bi çi erebeskê. Çi bû kuro? Ma te ji bo vê keçê ev kir? Ma li min nerî? Wek wênekî nerî bin çavan falan. Nizanim, bala min nekişand. Ê tu jî ez dike here bêje. Hof, of! Ax lê özlemê şu kederê Ax lê çavreşê Oho Mîran abi Mîran abi tu li ku yî ya wele min bêriya te kiriye. Ez li vir im. Problem tune. Aram. Karekî min bi te ye. Divê tu vê nameyê bibî bidî Şîlan. Temam? Bila Kalê Hemîd nebîne, temam? Qet ha. Tu qet û qet meraq neke. Ma tu kengê tiştek xwestiye û min nekiriye. Baweriya xwe bi min bîne. Tu qet meraq neke. Ez ê zû bigihîjînim Şîlan abla. Lê. Kerem kin. Selamun aleykum can û cegerê min. Hûn çawa ne? Aram tu bi xêr hatî? Xêr e? Min got ez serêkî baş li we xim. Wî, gurmî, ew çi ye? Çawa riya te wa deraket? Çima hatî? Tiştek heye? Tu eyb dike a kalo. Kal bavê te kertoş e. Wexta tu bi dijî hatî mala me, te pêlava min ceriband. Ne eyb bû ne? Oho! Tên li wir e birayê Hemîd. Derdê xwe bêje geveze. Ji maseyê derve gazî te dikin. Erê erê kalo, herhal tiştek ji te dixwazim. Mîrana bişand, va ez çûm. Ka gazîm nekin hûn çima derewa dikin? Demek serê xwe dixuran, ji ber wê min got belkî gazî te dikin. Pardon bira. Çi efendim? Ez ê bi Reşo re bizewicim. Li hêzê malikê lê xera bikim. Tu bisekine hîn ev ne tiştek e. Patron, min her der paqij kir. Dolabê, serûbinê dezgayê. Ema ez deqeyekê bêhna xwe berdim û çayek vexwim lo. Na, qet rûniştin tune ye. Karê me zêde ye. Her du deste baxdenûs bikire. Lê ji Xidir bikire ha. A meşhûr ew e. Ya baxdenûs û meşhûrê? Erê ulan, ez çi bêjim ew rast e. Ya patron, tê li serê bajêr e, dûr e. Çima? Îtîraza te ye Mister Simbêl. Ez patron im. Ez bêm tu yê ji Bexdayê bînî, tu yê ji Bexdayê bînî. Hedi zû, bilez. Tamam patron, ser çava. Helbet tu yê bê ser çava. Ê, heqê dolmişê? Heqê dolmişa çi ye kuro? Ji bo wî bilça min tune ye. Bi meşê here. Na na, bi revê here. Hadi! Nava panzdeh deqa de li vir be ha. Tu bise Mister Simbêl. Xwedê ji me re mezin e. Xapandina xwişka min çawa yî tu yê bibîne? Erê wele karê hingiv baş bû baş. Yan na kuro mey dilê he bihişta ha. Te hingiv çi stand? Min kîlo bi donzdeh lîre stand. He. Ê tê bi çi bifiroşî? Dibêjim bi 18 lîre bifiroşim. E baş e. Na na baş e baş e. Rast e. Dew birayê mast e. Ê ji xwe ancak meriv bi vî awayî pira kar ke lo. Te qewet be. Miradê min. Rewşa min. Roniya çavê min hinguv difiroşe. Bi zimanê xwe yî hinguvîn. Wê ez qurbana te bim. Rewşa min. Ez dibêjim piştî nîv ez herim berê camêr bidim. Tu kane dezgehê binerê. Wî ez karim, çawa nikarim? Bêje bimre ez karim wê jî bikim. Ê belkî heta tu werî ez hemî bifiroşim jî. Ê înşellah. Vê fêrbazî neha hemê defîne ji xwe re biriye ne? Me jî alîkariya vî kir. Ax, ax. Erê wela wiha ye. Em ehmeq û ew biaqil derket. Ma tu cihê warê wê nedizanî bê li ku ye? Em herin bi darê zorê jê bistînin, he? Yaw kuro ez çûm. Ez çûm dikana wî girtî bû. Wela Xwedê zane vêga çûye Stenbolê. Kî zane belkî çûbe Parîsê jî. Kuro xem nake, xêr ji wî pereyê nayê, tu kêfa xwe binêrin, qeşmer û ler. Elî, wellahî tu bi rastî jî dînî ya. Û selam aleykim. Bêjno, çawan in? Aleyküm esselam. Baş e baş. Simbêl mezin e sergamêş. Ev gelekî xweş in yaw. Ez elîm bûm dengê te, kenê te, lê niha ez bêriya wan dikim. Gelekî şînan, gelekî. Bêhna te dikim yara min. Ez her li doşopa êvîna te me. Li te digerim lê asteng hene. Dikim û nakim nikarim serî pê derxim. Tu ne li ber çavê min ê her tiştê min kêm e. Çavê min kor e, bêhna min çiqiya ye. Dilê min perçiqî ye. De were hey zalimê. Heke tu jî bixwazî bextreşê xwe bibînî, di saet sêyan de xewleyekî sor bi deriyê dikanê ve daliqîne. Wê demê ez ê jî di saet şeşan de li cihê her dem li benda te bisekinim. Guleyên porê te maçî dikim. Mîran. İdris Ağa gelek li ber we ket, ne hûn dewlemend bûn. Lê heyfa we, hûn xizan û reben man. Bisekine lan. Xwe malê me xerabe ye. Tu ba, te wê xizîne bi dest bixista? Tu eyb dikî. Ev serê 20 salan ez bi karê defînê mijûl im. Nalo. Yani civak ra fêm dikî he? Bi serê şemo tu eyb dikî. Demekê li Girnewaz xizîne derxistibûn. Gelek bû yaw, tê bîra we ne? Erê erê ê. Ê tamam, ew xizîna min derxist. Wey agir te keve. Erê welleh. Hey ma neketo. Gava ew xizîne derxistin, tu hêt pêçeka diya xwe de bûyî. Na Hesen, tu xelitî. Deh sal berê bû. Alo. Rast e qapleme, tu xeletî, guhdar bike. Ê, we xizîne çawa derxistibû? Vê nepirse. Me derxist û bi kamyonê bir Sûrî. Ê, dû re we çi kir? Dû re biraderekî min Alman hebû. Lê ez. Deh salan li Almanya mame. Tu zanî? Wî got tê serê xwe têxi belê. Ji te re got bê welle. Erê lo. Min jî got bila ji we re be ez naxwazim. Wey mala derewçiya bişewite erê welle. Amîn. Eşmer, eşmer. Derdê me çi ye? Tu çi dibêjî? Min vî derewçî guhdar dikin. Ka peş xwe de ka. Gava ez li ser hev bisînim erzanî heye ne? Erzanî merzanî tune. Derxe pera. Tu çi dikî li wir? Hay, kalo? Ez? Ez mêşe diqewîtim, mêşe. Heh, heh. Mêşe çi halê çi? Ma wextê mêşe? Wellahî kalo, niha te dest pê kirine. Heh. Mêş filan bêva tune hadi dike bendir. Merhaba. Merhaba. Tu li vir çi dikî? Qet tiştekî nakim. Em ê kengî bi hev re memiyan derxin derve? Nizanim. Em ê dûre derxin. Dûre? Ê kengî yanî? Lorîn, hinek serê min tevli ev e. Lê meraq neke, tu kengî bixwaze em ê derxin. Tamam. Xem nake. Ez te mijûl nekim. Em ê dûre hev du bibînin. Hadi bi xatirê te. Oxir be. Hûn bi xêr hatinin, hûn bi xêr hatinin. Noşî can be. Kuro, ev reşûl kuma ya? Dikan jî tije mişterî bûn ha. Karê me baş bûye. Şeref ev erebe li me hat. Oo. Kuma Reşo? Yaw ev bi meşê çûm heta serê bajêr û hatim xelefa bê. Welwe, xelefa bê? Yanî patron. Eferim. Bela xwe bidê mişterî tişenin ha. Hadi ser karê xwe dî. Yaw patron. Xêr e, çi bû ev çi qerebalix e yaw? Wele Reşo, te dî ez bêm qey mişteriya jî fehm kir kîja dikan baş e. Kîja lokanta bi kalîte ye. Te dî çend roj berê ew televîzyon jî hatibû kêleka dikana me nîşan dabû. Belkî jî ji wî be. Hadi ser karê xwe dî. Hadi. Hatê her lokanta çimçik xwe têr bike temam. Ava ji bo xwarinê ya ji xwe re hêlîne. Dorî, aşqim, ez li vir im. Ez zanim tu li min digerî. Tu dibînî ez ji bo te çi dikim. Dadî destê xwe zû bigire. Tu çi însanekî bêhurmetî ha? Hema tu derdikevî hemberî min? Lorîna min, ez dernekeve hember te, ma wê kî derkeve? Şev û roja min, ez bi qurbana te bim Rebbî. Ez qurbana bejna te Lorînê. Bira, tu birçî yî? Bêje erê. Bine nehatiye her lokanta çimçik? Ava ji bo xwarina te, ava jî ji xwe lê. De mesekin. Lorînê lorînê heyran ez heyrana vejna te. Lorînê lorînê heyran. Tamam Nazê. Tamam Nazdara min. Ez ê saetek din werim kafeyê. Belê. Ez ê qaskê din derkevim. Welê keça min, îro karê me gelek baş e. Aha bala xwe bidî çûqa mişterî hene. Ez dibînim lê kêfa xwe nîne. Îdrîs kê dibîne pere dide wan û dişîne vir. Ji bo xwe li ber çavê te şêrîn bike. Çawa yanî eşkê? Vana hemiyan wî şandiye. Erê erê. Nizam ez ê çi bikim ji wî rûşûştî. Ê xem nake. Baş dike. Perê kerîzayê. Mister Simil, tu çi dikî kuro muşterî hene? Ez bi telefonê dipeyivîm. Di kar de telefon nabe arkadaş. Ya jî maaşê te bibirim welehîm. Here erebê bişo. Ev jî cezayê te ye. Yaw patron ez pir westiyam. Westiya mestiya min eleqedar nake. Tê hesabê te nê hesabê te a derî li wir e. Tu kar berde. Tu çi diner eşkê? Hatim hatim. Wî keçiko, Mirad got bihayê wê çi qas e? Qey heşt lîre bû. Engiv çi qas ye? Heşt lîre. Erzan e, ka kîlokê? Engiv bi çi qasî? Heşt lîre anacım. Ka dê kîlo bide min jî. Dê kîlo jî bide min. Haho, çawa difiroşe? Ya ma her kes hingiv dixwe. Çima nehate fikrê min? Qewet me rewşê. Tu hingiv çi qay difiroşî? Heşt lîre. Heşt lîre? Ha, min fêm kir. Te çi qas firotiye? Nizanim wele, gelek. Ê xwişka rewşê. Hema çima be bide min, ez ê bistînim. Tê çima ta êvarê xwe biwestînî. Ew ji ser karê xwe. Wî anacim, dibe, çima nabe? Wele xêra Xwedê ye. Karekî pir baş di va hungiva de heye. Baş e rewşê bi fiyet nizanibû. Erzanî baş e lo. Perê dostê te wê bibe dijminê te Xiyar Efendî. Tu ji vir heta Diyarbekirê xeletî. Aqilê mirîşka bijî jî serê de de tune. Bes e lo. Ya Elî ka huş be bes e lo. Kerem ke. Hingiv bi çi qasî? Hingivê min ê heqîqî ye. Bi 15 lîra ye. Berê niha bi heşt lîra bû. Ê keko ew kampanya bû. Xilas. Lê niha jî erzan e. Ê 15 lîre. Heqê di do sê çar pênc çay e lo. Ez ê hingiv bikirim. Ser çavan. Ka kîloyekî bide min jî. Ser çavan. Oo hingiv jî baş e ha. Ez dibêjim vî hingivî nekirin. Kê nayê. Camêr çi dibêje? Ya camêr hingiv nexwariye dîn bûye. Ji ber wê guh nedinê lo. Elî pise dijî. Çend kîlo lazim e? Du kîlo. Ser çava. Sed, dused, 250, 270, 280, 290, 300. Wê Mirad gelekî kêfxweş bibe wele. Hesen abê jî însanekî pir baş e ha. Xêr e rewşê. Ka hûn got? Me hemî firot. Haşta re pereyê 300 lîre. Çi? 300 lîre? Ma hemî ew xwest pere. Te bi çi xwest firot? 8 lîre? Ma te wiha negot? Heştê çi rewşê? Aho te mala min xira kir. Min got 18 lîre 18. Çi? 18? Herî? Wî min çi kir? Ma Heso jî hungiv difiroş. Erê ji xwe wî gelek kirî. Hungivê me kirî. Erê ji nêvî bêtir wî kirî. Hesen abê hat got bifiroşe min. Min jî firot. Aferim Rewşê aferim. Bravo. Ez ji wî re zanim. Ulan qeple me. Ma ne eyb ji te re. Tu ji xwe jî fedî nakî, he? Ez ê çima ji xwe fêdî bikim? Ka bêje. Dipirse jî. Birako, tu zanibî ez kîlo hingî bi çi xwe difiroşim. Rewşê fiyat tevlihev kiriye. Te gere alîkariyê bikire û jê rast bigota. Te çi kir? Min çi kir? Te rû hemî stand. Min qencê xwe jî kir. Ez çi zanim bira? Jina te firot min jî stand. Bazar ev. Kangî pa min bide ez werim. Ez ê bidim lo. Ez ê neke. Êla serî de min ji we re got ev hingiv kêr nayê. Elî huş be. Ê ne welleh û bileh ez ê têxme bin lingê xwe de ha. Tew mala min ê. Tu ji xwe dibê ling pê ve hene û forsa xwe dike. Tirra. Ka hingivê min e lan. Hingivê te çi ye? Min perê we da. Piştî min perê we da ev hingiv ê min e. Ne yê te ye. Binere Heso. Bila navbera me dîsa xira nebe. Bila xirab be ulan bila xirab be. Wa! Of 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 of. Bisekinin cerg û dilê min. Şerekên cidî. Eyb e, sermezin û qamqut. Bisekinin. Çi dibe li vir? Heştere Heso. Va hingî wîne te hat. Te vêca bikire. Te pîroz û mubarek bît. Wî keçiko wele ne ji bo tişkî lê tîcaret gelekî zehmet e anacim. Min fiyatê wan tevlî hev kir. Kerem ke. Cîgerekê bîne. Divê ez derbikevim. Gerek tu alîkariya min bikî. Ez zanim çi ye, xem nake. Cîgerekê hazir bikin. Serçava kalo. Xwe bide alî, hadi. Erê temam. Min fêm kir. Tu ji xwe fedî nake. Ma tu ji min jî fedî nake ha belqityo. Zû hûn gufê wan vegerîne. Eger tu bi duristî nexebiti, îro pêv ez ê li dikanê binem. Bes e, bes! Yaw gula min, sorgula min, tu çima wiha dibêjî? Eyb e şerm e lê. Hustuşkestiyo, ka ez çi nebêjim ha? Birayê Mirad, gava te firot tê perê Hesolê vegerîne. Mala te ava xwişkê. Avatir. Heso, tu va naxwî, pişt re em ê werin bibin. Erê erê. Heso! Belqitî, ma tê navbera me û dostê me xerab bike ha? Şîlan, pîvaz xelas bûye, bayê bezê bîne were lê. Bira ev rûne ez ê bikirim. Zû Şîlan zû, wê sar bibe dihate keçê. Ez ê biçûma, ça tu ji min re nabêjî? Ew ê bayê bezê were, xem nake. Hop. Kide. Min erebe şuşt. Min got ez derim karê xwe hel bikim disa ez werim. Reşo, niha tu dibê min va ereba paqij kirî ne? Erê patron, dixwazî werim bi hev re lê binêrin. Ka. Ka ev çawa paqij kirine? Ka çawa paqij kirine Reşo? Yaw ev çi ye min aniha şûşt? Ma ez derve dikim oxlim. Ehe va çi ye? Yaw patron, destûrê bide min ez derim karê xwe el bikim ez werim ez dîsa bişom he? Reşo, min berê ji te re gotibû. Tê hesabê te tê. Nê hesabê te avay derî. Ka derî avay derî. Ji kar derkeve. Xwe ji paqij bik û bira bibreqe. Hedê! Ez dereng mam. Tu li ku ye? Nazê, nazdara min. Birayê Xelef ez girtime ber nade. Ez karekî diqedînim karek din dide ber min. Demek wiha ha, ez ê jê re zanim. Erê wele. Tamam. İdris? Bisekine. Ez ê ji te re çekekê binivîsînim, dev ji wê keşkê berde. Çi? Çek, çek. Tabî tu ji ku zanî çek çi ye? Ez ê ji te re çekekê binivîsînim, dev ji wê berde. İdris, dîsa tu çi dibêjî ha? Wela ji bo meriv ehmeqiya te fehm bike tercümanek lazim e. Zanî? Şşş! Ho! Ez zanim tu ji min fehm dikî lê Ella ella. Min deftera xwe ya çekê ji bîr kiriye. Ez ê senedekê ji te re îmze bikim dev ji wê berde. Kuro, tu bi qedrê Xwedê ki bicehme here karê min heye. Senedê çi, çekê çi? Tamam tamam, sened jî cem min nemayê. Min fehm kir, tu pereyê germ dixwazi. Wela ez bam, min ê ji we bixwesta. Eferim. Ez ê niha ji te re kaxezekê îmze bikim, tu her kîja banqê ew ê pera bidin te. Dev ji wê keşkê berde, tamam? Ew ne bêxwedî ye. Me li hev kir ne? Erê erê. Tamam. Ev çi ya? Ev birader çi qas be? İdris! Çi manyaxe bin? Mîna mixnatîs û xwe li min digirin. Kuro tu bela ye ha? Ew Ya Reşo, a xweşik paqij bike ha. Bila cam jî bivireqe. Keko ev çi ye? Êdî tu karê xwe yê şexsî bi Reşo didê kirîn. Welwel, îja şexsî. Şexsiya çi? Ev erebe malê dikanê ye. Reşo jî xebatkarê dikanê ye. Êdî hesab li te. Ya sitar keko, demek wiha ha? Aha. Awa xweşik paqij bikin ha. Jor jî paqij bikin. Bira toz duxan lê nemîne. Ser çava em ê vir jî paqij bikin. Eferim Demirbaşê, eferim. Ereba me şest, model ereba me şest. Model ji kaşan der bas nabe ji kaşan der bas nabe. Ez dûrê te ketim xezala min. Gelekî zehmet e. Ez debar nakim. Ma ji bo min hêsan e ha? Min got em gihîştin hev. Lê ez rûyê te li hev hatî nabînim. Ka em çi bikin? Çawa bikin? Tu bêje. Nizanim. Nizanim. Ez bi şev bi roj difikirim û ez çareyekî nabînim. Em birevin. Çi? Çawa yanî? Ez. Em birevin xezala min. Ez dikarim te birevînim û ji van deran bi dûr bixim. Na. Yanî ez yanî wiha nefikirîbûm. Revandin? Wê kalê min çi bike? He? Diya min û bavê min. Em hinekî sebir bikin ha? Wê her tişt çareser bibe. Ez êdî debar nakim. Dev ji min û hişê min berde. Lê dilê min fehm bike keçê. Ez derkevim hember kalo û ji dil can bêjim. Em ji hev hez dikin. Li hember me nesekine. Na na na. Wiha neke. Ê ma tu bi kalê min nizanî ha? Wê her tişt xirabtir bibe. Ji bo xatirê min dengê xwe neke. Mîran. Ez bi qurbana te. Tu dixwazî çi bikî keko? Ma ev bernama civak û siyasetê îşe bû? Pardon, pardon. Ew sibe bû. Keko! Te ji vê televîzyonê berde. Ev demirbaşê divê çi ji bo xwedî? Ma ez kekê te me, ez birê te me, ez xerabiya te dixwazim. Ez te nadim wî feqîrî. Bavo, dema hezkirin hebe meriv behsa pera nake. Erê eşkê erê. Hezkirin û hezkirina te yê. Ka wê çi bixwin, çi vexwin ha? Ê dikanê ye, bê sime teva ye. Wel wel! Çavê xwe berra dikana min dayî. Ya sitar keko, ma hewce ez çavê xwe berdim dikanê? Na, ne hewce ye. Nêrgê xanî û dikana eydî min e. Wel wel! Demirbaşê. Erê, wel wel! Tabî, ew oda tu lê dirazî jî eydî min e. Me berê wiha li hev kiribû. Here ji xwe re derekê din razê. Baxçe mesela. Tamam, tamam. Ez ê jerim ji xwe li çola razîm. Ma ez muhtacî oda te me. Oda te serê te bi xwe. Xelef, xelef, tu nabî însan. Qet nepirsa pê Seydo. Yaw îro hal di min de nema. Çi tiştê berada hebû hemû bi min da kirin. Kesê îro vê bike Xwedê zane wê sibê çi bike. Ne xweş arkadaş. Niha dengê xwe neke. Heta tu dizewicî. Dora tu heyfa xwe bistînî. Her tişt bi dore bira can. Sax bî keçam. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Ez bawer nakim Xelef Nazê bide min. Apê Seydo, tu rûspiyê me yî. Ez bawer im wê goh bide gotinê te. Te herî pê re peyvî, he? Wele Xelef jî rûspî ye lê mesele ne ev e. Mereq neke ez ê pê re bipeyvim. Apê Gopo jî keça xwe nedabû dibêjin ew lawik reviyane. Wî keçiko ne ji bo tişkî. Hema hat bîra min min jî got ana can. Ox, ji sifreyek radibê cihê didoya fireh dibê. Pêkekê min ma çi xweş e. Wila bi rastî jî hinekî eyb bû lê wiha ye. Heq kir. Tu çi dikî Kurmî efendî? Ka ez bixwînim te çi nivîsandiye? Ji min re nebêje Kurmî û ka deftera min. Ez navê te nizanim lê xwezî navê te Ozlem be. Meraq neke strana te jî hazir e. Ez jî hazir im. Ozlem û Ozlem. Ya stararan tu kêm bû tu jî bû şaîr. Nav jî lê kiriye ha. Navê wê Ozlem e? Nizanim çi ji were yaw. Min ji tirsim bin. Norîn, aşkım. Zimanê xwe yê genî dirêj neke ha. Ji xwe bo mesela erbêşte gerekî aciz bûme. Hedê dersê xwe bixebite. Hedê naş naş. Of! Çi xeweke şîrîn dora çavê min rapêçe. Ez herim razim. Ji xwe kekê min ne li mal e. Ez him li oda wî razim. Ti jî şev rehet raze. Ox! Rexaniyê te serê te bixwe. Ez ê ji li vir razî im. Lê tu bimirî jî ez te nadim reşo. Hewa hênik e. Ji te betaniyê bavê ser xwe. Ez naxwazim. Navê min Xelef e. Min ne sar e. Hadi. Tu mîrekî bi dilê xwe yî. Alwel. Terî jî me hêdî hêdî nas dike. Wê kar teke vire înşallah. Gelek baş e kurê min Xwedê alîkariya we bike. Wê Mirad bibe tucarekî baş. Baweriya min pê tê. Wê her tiştê keve rê. Binêre keça min. Beriya her tiştî ez êdî nêriyekê dixwazim. Ne derewîn ha! Rastî rastî dixwazim. Înşallah babo em ji wê dixwazin. A bi xêr. Wî bavo wê rojê te behsa zewacê dikir. Henek bû ne? Na wele ne henek bû. Raste rast bû. Lê qismet. Ulan arkadaş, ev çi selmek ecêb e yaw. Xweziya min berê li rewşa hewê bineriya tu rem artîstî bikira. Tu çi dikî baba ya? Kurmî, xwe bida liyê katiye, qufilîm ya. Hiç min eleqeder nake baba, tu bere bifikiriya. Ji xwe te ceza jî da min. Kurmî, xwe bide wî rî. Erê law erê, welehî bavek kani 20 lawa xwedî bike, lê 20 law nika bavê xwe têke nav nivînê xwe. Eferim ji te re, eferim. Kurbiyê heram. Bavo. Bavo. Rabe bu sibe. Ay, mire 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 mire. Oy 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 oy. Ay, pişta min pişta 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 min şikiya. Ay. Ya star ya star ser de jî pit pitê dike. Ez te re zanim. Xustiye min stiye min stiye min stiye. Stiye min şikestî. Ah hayatım ah. Tu li ku yî ya? Erê rojê tengasiyê de tu tê bîra min lê ez çi bikim? Ah hayatım ah. Mete, hadi ez te jî bibim dikanê. Ê, min jî bibe mektebê. Xêr e xêr. Na. Hinekî bimeşe û kîloya min de. Belkî di rê de jî tu çend helbestên din binivîsînî. Yaw ev jî hatibû bela serê me. Heme bavo, bavo. Aram, kurbî. Hey evladê bêxêr, hey evladê bêxêr. Reşo! Kerem ke patron. Nigê van masana paqij bike, hadê. Yaw ez dingê van masana çawa paqij kim? Ez patronum ulan. Ez çi bixwazim divê tu wî bike. Hadê paqij bike. Na, masê nequlibîne. Lingê wan yeka yek awa rak û paqij bike. Ji xwe tu zani lo. Oho! Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Xelef hele were em hinekî sohbet bikin. Xêr e ma birayê Seydo. Kerem kem derve bipeyvin. Xelef, xelef. Tiştê tu dikî ne rast e. Înadê meke. Az dikim ne înad e. Rastiya heyatê ye. Keda min a sal û meha ez ê çawa daxim erdê? Ew feqîrê belengazê wer ser keda min rûne. Nabe. Bihêle bila ew qerara xwe bidin. Dixwaze bila xizan bin, dixwazin bila dewlemend. Xort in ji hev hez kirine, nekeve navbera wan. Divê em beriya wan vekin. Ez gelek fikirîm. Lê nabe. Tu jî zêde israr neke. De baş e min gotina xwe got. De bi xatirê te. Karê xelkiyê tune ji xwe kara derdixe. Çi eleqa te bi zewaca wî heye? Alimo. Xelef tu yî? Ez im şükür. Ha, baş. Ez avukatê Nazê xanim im. Ji bo parvekirina mal hatime. Kalo servîs. Wî. Çi bû? Tiştik nebû lê wê niha bibe. Bênamus tu bi çi rûyê tê vir? Tu çi dikî? Tu bi dilê xwe yî kalo. Lê divê tu li min guhdar bikî. Keça min gelo me tiştekî rast kir an na? Çareyeke din nehişt ez çi bikim. Erê wele, hema bi ser me de hat. Hûn meraq nekin, ez bi damara wî zanim. Ez zanim bê ew li ber kîjan bayî dihêje. Wê awuqat îfada wî baş bistîne. Xwedê bike hûn bigihêjin mirazê xwe. Hiseya mezin aydê Nazê xanim e. Ji bo wê tiştekî mezin namîne. Nazê xanim dixwaze para xwe xanî û dikanê hema zû bistîne. Awuqat beg, ne hewceyî tiştekî wiha bûya. Yani em xwişk û birayê hev in. Em kanin nav xwe de mesela xwe hal bikin. Yani em kanin li hev bikin ha. Ez wê nizanim. Heke we kanîba li hev bikiriya, Nazê xanim gazî min nedikir. Ya xwişka min, ma min ji te re hene kir, te jî hema cidî girt lê. Vana ji heneka jî fehm nakin ha. Reşo, ro here merivê xwe li hev bicivîne û were Nazê bixwaze. Bê namisê heram ji bêje tu çi dixwazî hadê carekî din jî nêva dera. Welleh ez ê vî gopalî serê te de bişkînim. Binêre kalê min. Te ez qewitandim. Tu bi heq î. Tu xeyîdî, hêrs bûyî. Dîsa jî tu bi heq î. Lê bawer ke ez gelekî ji şilan hez dikim. Niyeteka min a xirab tune. Kalo, eger destûra te hebe, ez dixwazim bi nêviya te re bizewicim. Dilê min. Here lawo kuro lawo bahar hate vatika hey lawo Here lawo kuro lawo bahar hate vatika dilê min Here lawo kuro lawo sor û zerkêş kulîlka hey lawo Here lawo kuro lawo meskenê zava bîka dilê min. Herê lawo kuro lawo dilê min ji xurmê darê.